Gelek şareza û bervankarên mafê kêmaniyên olî li Rojhilata Navîn bawer dikin ku geşekirina pêla nehezî û tundrewiya olî niha pitir ji her demekî dî xeter e li ser paşeroja kêmaniyên weka Mesîhî û Êzdiyan. Gelo ew rewş çawa yek ji wan şarezayan Mîrza Dinayî çalakvan û damezrênerê Iraq Germany Air Bridge. Gelek bi xêr hatî Mîrza ez gelek keyfxweş im tu dibî mêvanî me. Zor spas. Tu dibînî ev pêla neheziya olî li her cîhanê li her cihî zêde dibe û derdikeve. Heta li Elmanya jî welatê ku tu lê dijî van di mehê hikûmetê ji xelkê yê ji cihûya xwastiye ku ew sembolên xwe yên olî danenin li cihên giştî ji bo ku ew nehezî gelek diyar nebe yan ji nekevin ber mesela nebin qurbaniyên wê ne. Heta çendî ev neheziya olî li cîhanê azadiyên olî li welatên weke ê me veber dike yan sinûrdar dike. Ev rastî xeteriyeke gelekî mezin e ya ku ew mesela neheziya olî ya neheziya a rasizm bi rengekî giştî yanî nijadperestî bêjin. Ew nijadperestî heger dînî be yan ya qewmî bê bêguman Rola xwe herî giring û xerab li ser miletê kiçik dike û em dibînin di van salê talî de meselen di wan 40 salê talî de Mesîhî li Iraqê de nêzîkî milyon û nîvekî bûn niha nêzîkî 200 hezarî mane Êzidî ku nîhaiyen nedixwestin erdê xwe bihêlin Êzidî ji kêmanî 25 ji sedê ji wan li van salê talî de ji ber wê nejadperestiya dînî û hatine derketin ji welatê xwe reviyane ev sebebeke reîsî ye vê nijadperestiyê. Helbet tundrewî jî niha gelkî gelkê zêde dibe bi taybet li Rojhilata Navîn. Ev ca min dixwest bizanim gelo rewşa Êzdiyan wê çawa be di germa şerên û nakokiyên Iraq û Sûriya de? Bi rastî ez ne gelekî geşbîn im mixabin. Ez dibînim heger hikûmet bi taybet rêk li pêşiya nijadperestiya dînî û tundrewiya dînî negire Pêşeroja Êzidiya û kêmaniyê dî wê gelekî xerab bê di ewê de ti pêşerojê di wan namînin. Yanî ti perspektîvê mana wan li welatê wan namîne heke bi vî rengî berdewam bê. Û karê toleransê yan bêjin tesamuhê, her çend peyva tesamuh ne peyveke dirust e, bes ew karê toleransê ne wacibê Miletê kiçik e. Wacibê miletê mezin e. Ji ber miletê mezin lazim e tehemulê wan bike. Helbet hikûmetan jî lê diyar e ji destê hikûmetan jî derketiye ta nata radekê. A ji ber muşkila reîsî çima ji destê hikûmetê derketiye ji ber ew kesê têne ser silta hikûmetê bi helbijartina bi dengê tundrewiyê têne ser hikûmetê. Niha îro li Ewropa ew muşkila me ye. Niha îro ew partiyê nejadperestî ku dijatiya miletê dî dikin Ew bi wî dengî xelkê xapîn nû dikin. Helbete gelek ev rast e li hinek welatên Rojhilata Navîn jî dema hilbijartin dibin tu dibînî komalên tund rê dikin ser desthilatê. DAIŞ li ser li meydanê bi dimayî hat. Her kes jê ditirse hêjta tirsa wê maye. Lê dîsan gelek serên DAIŞ digirtîne niha. Di herdêma Kurdistana Iraqê de, di Iraqê bi xwe di Sûriya de. Lê em nabihîsin dadgehkirina wan tê kirin. Çima? Ji ber li Iraqê esasen ti qanûn li Iraqê nînin ku muhaseba ceraîmê nêvdewletî bike wekû cînosayd wekû ceraîmê dijî mirovatiyê. Qanûna Iraqê ya xwe ye yan qanûna uqûbat e yan jî ya ya dije tîror e ku yekser bi zû têne îdamkirin. Nêvdewletî jî xebata nêvdewletî bi rengekî giştî naxwazin ew qanûnê di Iraqê bêne çespandin di dadgehkirina DAIŞ'a de û mixabin mujtemeyê nêvdewletî Biryar heta niha nedaye çi renge muhakeme ji wan re bête kirin. Û heval ji li rexê diyê stûdiyê vîdeoyek nîşan me da dadgeheke Iraqê vala ye. Bi hesab ji bo DAIŞ e lê vala ye kes tê de nîne. Kak Mirza min dixwast ji te re bêjim ji te pirsyar bikim çima Êzdî navegerin Şingal çima Şingalî navegerina warê xwe? Bi rastî ti esasê ji wan re nehatiye danîn. Yanî heta niha binye tehtiye nehatiye avakirin, heta niha ji aliyê rûyê emnî wan ve rê nehatiye avkirin, heta niha Şingalî bi xwe nehesiyane ku emanê ji wan re ê çêkirin heke vegeriyane ciyê xwe. Wa Şingal mixabin piştî sedê salayî îhmalkirinê niha îro bûye ciyekî jeopolîtîk ji aliyê stratîcî ve ji komeke dewleta re Tirkiye, Îran, Iraq, Sûriye van dewletê dorûberû hemû kar re bûye bingehekî stratîcî Her kesekî dixwaze ew devere bimîne eskerî naxwazin xelk vegere. Û ev sebeba reîsî ya di wê hikûmeta Iraqê esasen ti projeyê edala întîqalî da nanîne. Heta bêje xelkê werin em ê vê xetwê vê xetwê ji we re bikin ji bo xatirê hûn vegerin. Gerekî niha hikûmeta Iraqê ji bo xatirê ji kêmanî wan tedhiya êzidiya dayî, ji kêmanî got projekî wan hatiba gotiba em ê kine muhafaza, em ê xelkê wê derê bila emn û emniyeta wan li destê wan de be ji bo xatirê Baweriyek bi vegeriya be. Ew bawerî ve neveriya. Belê em dibînin li di kampên penaberan de jî rewşa wan gelkî gelkî xirab e û çîrokên gelek nexweş jî em dibîsin. Yanî bi baweriya te niha yanî di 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 wan di wan kampan de çi ji wan re lazim e ji bilî ku pêdawîstiyên xwarinê? Yanî kampa ne ciyê jiyanê ye bi rastî. Ew kamp li bin wan çadira de ne ciyê jiyanê. Ew ciyekî li hemû dinyayê de gerekî zêdeyî du heyve yan sê heyve nemabana û piştî hingê vegeriyabane ciyê xwe yan ciyek jê re hatiba kirin yan ciyê îstîqrarê ji wan re hatiba dîtin. Ew cî bi rastî ne ciyê sekena mirovatî ye. Em wiha tirsa me mezin ew e ku bi êzîdiya serê wan miletê dî bêrin ê hatine penaberkirin û bi dehêt sala li zikê kempa de mayîn mixabin. Em ditirsin ku ihmalkirina hikûmeta Iraqê û ser wan bikin. Çalakî ji bo çareserkirina rewşa wan tu jê razî bi kurtî? Na. Bi rengekî giştî ji ber ku faktorê di siyasiyê gelekî mestir dijî ew ê ne her çalakiyeke tu bikî ji ber ku Belaya bi serê wan hatî, muşkîla bi serê wan hatî wisa mezin e tu nikarî bi her tiştekî bigirî. Belê. Mirza gelekî spas. Spas dest te xweş. Çalakvanê Êzdî Mirza Dinayî mêvanê Dengê Amerîka bû, kurtkirina ji bo.